Li Tirkiye 31 Adarê 2019 da hilbijardina şaradariye dibe çêkirin. Ji bo her partiyê meraka herî mezin rêjeya dengirtinê ye. Li ber vî jî bala wan li ser anketên ku tê çêkirinin. Xudanê kompanya diyên yê lêkolînan Tacîre Baktaş, Ankara, Stenbol, İzmir, Edirne di serî de li her derên Tirkiye anketa çêdikin. Li gorî Baktaş ev hilbijardina 31 Adarê dibe ku hin surprise bîne. Peşemede hilbijardin heye veka. Meji takriben neziki mehekuni ve me ökeke çekir bu Türkiye. Un ve seçimede un çıtxwazin yani un tuxwazin vega iktidar 16 salat Türkiye'ye gündeme halkı da evkeye. Pere berika wana kade pere nemaye. Nemaye hinde jviru hade evke tuxwazin kijmara iştine bira evvere. Kijmara peretine bira evvere. Kijmara istisnamtke bira evvere. Li Tirkiye hilbijêrên bêbiryar rêjeyan gelek bilinde. Hima hema ser sîyiye. Yê ku naçin ser sandiqê û deng nadin jî rêjeya wan sedan 15 zêdetir e. Lêkolîner Baktaş dibêje çavên hemû partiyan li ser hilbijêrên bêbiryarin. Li gorî lêkolîna me Türkiye umuda xwe ji muhalefetê xilas kiriye. Vênakê ji bo CHP jî dibêjin, ji bo MHP veka bi AK Parti re bûye ittifaq, Cumhur İttifakı seçmeni MHP dibêje partiya min bi AK Parti. HDP çavakir, HDP jî veka tabi baskıye Türkiye li ser HDP sav zêde çê. Bu serokê wana veka di zindanê de ye, di hepsê de ye, Selahattin Demirtaş. Her parti li gorî girseya xwe siyasetekê durist dike. AKP, CHP, HDP, MHP û partiya baş hêlekê da dixwaze dengên xwe yê hişk biparêzin, hêla din da jî dixwazin ji kesên bêbiryar deng bigirin. Tacîre Baktaş, rewşa partiyên siyasî viyalî da wiha şîrove dike. Gotineka Süleyman Demirelê serokê Tirkiyeyê berê rahmetli digot 24 saeta de siyaset rengî wênekê her an de gişt be. Li gora îro ez bêjim ku yadike ku AK Parti ê bistîne. Ji bo îro em mênakê dibînin. Di vê hilbijardinê da di navbera AKP û MHP'yê da îttifaka Cumhurê ye. CHP û partiya baş jî di navbera xwe de îttifaqek çêkirine. Ana hemû partiyan HDP li derê îttifaqê hiştiye. Li gorî hin lêkolîn û anketan wisa diyar e ku li şarên Tirkiyê de AKP û CHP wê pêşwazî bike. Lê Herêmê Kurdan da jî HDP dê serkeve. Eyyûb Demîr, Dengê Amerîka, Ankara.